ایوارا بخیر بینرین چرپل مدیا همیشه دیسا برنامه مدرسه کردستان دستخط یا دستنویس و کشکول بهورانه اول دمکیه جناب زیاوجی لکلونر و نویسکار کج دیروک ادبیات کردی گلکی برهمن تعریف دیروک ادبیات ما دیروک چندامت که گلکی جین کور دور که درخستی آنیه یکو بمرا و بوارا پاروت که ایروژ دیسه امی سروان مجارا که یکی جی وک سرویس دنگ سیسبانه یا جی خزه سیسبانه چیروکین اولی و کشکولا گلاله امی باسوان بکن ده ماموسته زیاوجی باسوان بکه اوانا ام دزانه که دیروکا نویساندن و جیروکا ادبیات او کمته دایه گلکی تاری مایه و شرطی مایه یا جیوندا مایه اد بجم مالوان آوا کج وان قنجی که جوان او که درخست جوان قلشا درخستنه و آنها بمرا پاروت کن بله برای زیاوجی تو بخیر هاتی امیشه دیسا بهورانه دیسا امی بحث هنه که مدرسه بکن یا جی لگور تیپا یا جی لگور حرفه و پاشه جی امی درباز مجاره خواه بکن و همه بیجن تو بخیرات جاره کن و کرم که gelek spas kim evara ve baş mineren heja çarpıl medyayı u vakit zürdar bazı be ama carek edin pişti 2 haftan em yardım pevranın hevidarım em bakarın هناك آگاداریان کو حتی نهای زانین هناك آگاداریان کو و کنجو گوشه امانه ام بوارا پار بکن بکارن اگر ام بکارن گلک کم جیبه ده هناك خصوصان ده هناك مجاران ده و آگاداریه کی بدن و ام خواه بختیار هست برنامه ما یا ایشب وقت همو جاره سه باشم پکته باشا اول وقت کما گفت او برهمن عربی این کج عالیه ملا سیدای کردان و عالیه عالم کردان و هاتنه نویساندن و مدرسه ده هاتنه خواندن یعنی او برهمن کو عالم زاناین بله زاناین ام 400-500 سال زیادتر کو نویساندنه لیج عالیه ملا و فقه yani سیدای کردان و نویساوان yani bervan hatne نویساندن de medrese Kürdistan'da da ve ki kitabı dersi hatne khwandin emi peşi jüve dest bebikin و في برنامه داجي همه چند اوان چند برهمان بوابتن ناسین که لکو هاتنه نویساندن کیجا مدرسه هم دهاتنه و نویسین yani نویساندن و کرتیم بحثایی که پیشا در بازه مجاره دمیدن گلک برهمن او هنک و هم نخواهدن بکمن نو دتیاوی ایشب کو امی وارا پار بکن برهمکه شروعین سر حدیثانن و کو ده سال 1829 دا لکلها حولیره yani جان بجن اربیره هاتیان نویساندن 1829 دا برهمکه دن جعالی مصطفی کره شبسندی و ده سال 1834 da günde Arapçaya hatta nüvisandın. Berheme kadın Ali Salih Hüseyin'i inşki ve de Salah 1885 da Sakze hatta nüvisandın. O Berheme kadın labe Karabağı'ya Ali Hüseyin کسی نبی حسین احتمالا مازن کوملایه لبانه یعنی لروجلات کردستان ده سال
1886 hatiye nivîsandin. û evek berhemeke din bi navê El Raid fî ilm Raid film El Feraid. Ew jî yani ser ilmê ewa feraîdiye. Ew ê medresa İmam Kasım li Kerkûkê hatiye nivîsandin. û berhemekî din heye ku li medresa gundê Ütmişî, em nizanim ka li ku ye hatiye nivîsandin. û yeka din ew e ya din El Raid'e 1909 da hatiye nivîsandin. Li medreseya gundê Ebu Ubeydeyê hatiye nivîsandin. Berhemeke din Heqede El Cührî nizam dirêj navî nehewce ku em dirêj ew bikin. Ew jî ew ê li medreseya El İbrahîmiyeyê 1914 da ew jî piçek taze ye. Berhemeke din ku ew e berhemeke naskirî di medresan da û kesê ku perwerdeya wan di medresê de heye yan di vê mijarê de hinek xwî agadarin. Meheqeq agadarê vî ew ê ne vî berhemê ne. El Ziraîye ew ê Celaleddîn Dewanî ye. Yani ev tabii wextê me tune ku em ser Celaleddîn Dewanî dûr dirêj li vir baxibin. Lê alimekî gelek nabû deng e û ev nîşana ew ê jî yani di medresê Kurdistanê da çi cûre bi çi qaliteyê bi çi naverûka tijî gora wî wextê ku ew hatine xwendin. Em bêjin kitêb hatine xwendin. Em mesela em bêjin berhema Celaleddînê Dewanî ku di medresa da hatine xwendin ew de nîşan ku seviya medresê a perwerdeyê di seviyeke gelek bilind daye. Em tenê vî bêjîncê derbas bin. Wextê me tune ku em dirêj ser bisekinin. Berhemekî din car din di medreseya Mele Efendî da li Hewlêrê hatiye nivîsandin. Ev jî tarîxa wî zêdekevin min 1925 e. û evekî din car din berhemekî din wek namêkeyeke yani wek broşûreke cihe Til Wehdetî navî wî berhema Mele Aliyê Zekî ye. Ew jî di medreseya Mela Efendî de hatiye venivîsîn. Yani kitêbek li ber kitêbekî din hatiye nivîsîn. Ez bawerim di vê bernameyê de ew e yani besa ku em behsa wan tenê bikin. Yani mebest ku em her carê mebesta xwendina van berheman hem ew berhemên ku di gora dewra xwe seviyeke gelek bilind dane ew berhem. Hem jî em bêjin navê medreseyê Kurdistanê em qeyd dikin û sala nivîsandina wan yan jî venivîsandina wan. Yani mebesta me ji van berhemên ku bi erebî yan jî aliyê Kurdan ve yani yan jî aliyê Seyda Melekî Kurdan ve yan jî ji aliyê Seyda yan Melekî Kurdan ve li ber berhemekî din hatine venivîsîn. Mebesta me ew e. Belê em ê ji wir derbasê ew bin pêşî pişta bêne ser ew ê pişta bêne ser ew ê dînî em ê pêşî behsa keşkûra xwe yê îşe bikin. Keşkûra me ku me di ew ê da jî me di navê bernameyê da jî ku dixwî ew e em ewa xwe bibînin ku em tevlheviyek çênebe. Belê berhûm keşkûra bi navê Gelale ye. Gelale gundekî li başûrê Kurdistanê ye û ez bawerim nêzîkî Sinûrê Kurdistana Rojhilat Kurdistana Başûr e
و ناوی خواه یور گرد یعنی او کسی که ام بیجن و کشکول نویسانیه سیدای محمد علی قراداغی برز قراداغی که وان برهمان که ام تمام وان برهمه کلور پیشکشتکن دست خطان دروازه رنویسا تازه کریه دست خطان در خستیه وان که ام بیجن کارمه راحتتر که آگاهداری سر وان جی به سورانی نویسانده مجی کرمانجا وان آمده کریه بسا به کشکول دیگه دبی که اف کشکول وک gelek destxetên din ku em behez dikin birasî baş nehatiye parastin wek gelek destxetê din ku me behez kirin ku em ê ji ha şûnda jî behez bikin yani bûye xwara mişk û maran bûye xwara dilopan yan xistine bin erdê dibin erdê da rûpelê wan riziyane yan jî em bêjin ew kesên ku cild çêkirine jê ra wan cild kirine û em bêjin ku xwestine serûber bikin em bêjin kesê zêde zanan nebûne li ber meqesê ketine û gelek cihê wan mixabin ew bûne yani gonda bûne em bêjin ew berhemên ku têda ê xwedî keşkûlê ku berhev kiriye û mixabin ji bo ku بێگومان بە شەرت مەرجێ کوردستانێکی وەختێک ku em bidene berçav û her carê ku wextê boyarek dibe ka em bêjin çi bi serê yani çi bi serê medreseyan da pêşî çi li serê kitêbxaneyên Kurdî da pêşî yani ew cihê ilm û irfanê ku bîne beriya her tiştê em bêjin ew karesat ew boyarên em bêjin cerg bir li serê wan cihan dahatiye yani ji ber wê em bêjin gelek destxetên me ku anha bi dest kevin mixabin ewin yani wisanin ku mirov em bêjin nikarin jî îstîfade bike êca Seydayê Mehmed Alî Qeredaxî metodekî xwe bijartiye em bêjin ew destxetên wiha hema destê ewil ew nekiriye yani neweşaniye yani hêvî maya ku em bêjin destxeteke din jî de aynı mijarê de destxetê din jî peyda bike ji bo li ber çend destxetan em bêjin naveroka wan keşkûlan bikare ew bike bikare temam bike metodekî wiha bijartiye û ev gelek spasya wê dikin spasya Seyda dikin mara wî ava be ev destxet sed not du rûpele dur rûpele yani Seyda dibêjî dibe li min biborin sed not du rûpele lê dibe sed not du rûpel bûye dibe yani em bêjin wek reqemê ku li ser hatine nivîsandin ewa dawiye sed not du rûpele lê mixabin ya yê ku salem gihişte destê me ne sed du rûpele em dikarin jara bêjin sed not du rûpel bûye ev tabî tespîtekê gelek hêja rast e wêca lib em bêjin ew dike ew rûpelên ku wenda bûne em bêjin ew rûpelên ku em bêjin nemane û behsa wan dike ne hewciya ku em li vir ew bikin yani lib em bêjin wan kîjan rûpel wenda bûne kîjan rûpel mane hewca nake ku em ew bikin dûre dirêj behez bikin wêca ew şairên me yên ku şeirê wan di vê keşkûlê de hatine berhev kirin ew nav rizgar bûne yani ew li ber nebûne xwara mişkan yan em bêjin xwara dilopan Seyda wan şairên me ew navê wan dibêje ku berhemê wan di vê keşkûlê de hene yan jî ew kesê keşkûlnivîs wextê keşkûl ji xwe ra nivîsandiye van şeirên van şairên me xwe ra bijartiye têda nivîsandiye yek Kurdî ye em zanin ku
نحو جاكو ام دريش او بكين بعض بكين كو مصطفى باقي كردي كو جراد بيجن دست بكا سلسلة 19 هاندا و شاركي كلاسيك كرده جي مربطة صاحب قرانه يكدن نالية اما ايشاف جبركو ده هر كشكولي دا هما ام دوينن كو شعر نالي تدايا جبروي از دخازم ده برنامه ايشاف دا قد نبه وها بكورتي جيبه هناك آگاهداری اللي سر نالی کان نالی کیه چه لحاتیه دورا بیدا روشا کردستان چاوابیه و لکی جاید و لکی وفات کریه سالا وفات هایی فلحاتنا دنی امی بکرتی پشتی کمه ناوی وان شاعران بیان او کرن هجمارتن امی بحثاوی کرتی بکن سالم جی که ام زانن ناوی عبدالرحمن بک بویه و سالم نازناوی شعرية لأوجي جمالة صاحب قرانة شعرك كلاسيك كرد بنابو دنجة يكدن حريقة شعرك ما هي بنابو حريق ويك آهية يك صابرية ومحوية خستية وكيفية أم برانيوان وقت كو أم دیروکا ادبیات کردی یه عالی گلک زانای مبک و حتما نویساندن ام بیشن معروف خزندار و علادی سجادی و عالی بورکبک و روشات کردستانی نویساندن دیروکا ادبیات کردی دا بنابو دنگن بحثا دوره دنه بحثا وان شعران کرنه نمونين شعر وان دانه yani ev hamuci tenzani. Ece em kurtit khazım ev bikim yani nali bahsa nali bikim. Nali kure Hıdır'ı kure Ahmed Şaveyse. Yani navi Babiri Hıdır bu ya da usadıkıya ku Babiri navi Babi Khadlı kure khakiriye. Tiraya Ali Beki Mikailiye. Yani kabileye Mikaili ye giredaya Hoza Cafe yani Konfederasyona Cafe'ye ev Mikaili yani aşira Mikaili giredaya Konfederasyona Cafe lime ne evak tişteki yani bejin ku emzanın ku Mevlana Khalid Şarazuri yani Mevlana Khalid Şarazuri evci aynı kabile giredaya Konfederasyona Hoza Cafe büye yani bu ku em mümkün nas kinen bejin le günde xaku xoliye u ligelek cihan xandiye em lübna xazın obukin u sala 1800 da hatiye dene u بكرتي ام معلومات في بيجن بس ديان ام تخاطن بحثا اوي بكن بحثا هلك بشتري عليه بكرتي ما مستا ام تكرن بحث بكن د جلكي كشكولن كو حتى هم د برنامه دا بيه هما بجاج د جلك نافاندا انالي هلبستي هبونه شعري هبونه جا نظام انا حمي وكيفن شعري وان يا هف جودانا شعري ayrı ne mertkare bahsan ki. Valla tabi az nizanım yani o yani nali şairek me yeku her izede kul ser hatten nivistandın tabi başvuru Kurdistan'ı hatta ser navi festival hatne çekirin Mıntıka Cafer Ali Süleymani tabi Süleymani şaireki büyü havaya navu denge hatta embejin او کسی که دیروکا ادبیاتا کردی دنویسن نالی ام بیجن دامزرینری yani اوا رنسانسا شعرا کردی یا ام بیجن کردیا سورانی yani Arabay Sorani yani damezreyleri yani evi
في الشارع يعني حسيت وك رنسانس يعني رنسانس شعر زاراوي سوراني دبن بنالي دست بتكه ev heya van salê dawî jî belkî anha jî em bêjin gelek kes divê ew ê danin lê vê dawiyê em bêjin hinek nêrînên cuda erê cardin dibêjin Rönesans bi wê destpêkiriye lê em bêjin mesela nivîskî şeir bi wî dest pê nekiriye yani şeirên soranî beriya wî jî li mintiqa li em bêjin herêma Muqriyanê herêma Baban herêmê dinê Rojhilatê Kurdistanê herêma Erdelan herê û em bêjin başûrê Kurdistanê kesîne hebîne ku em bêjin şeirê wan hene ku ew kine yani nivîsandine lê her kes li ser ew ê mittefiq e li ser em bêjin nalî yek ji wan kesan ê ku Rönesansa şehra em bêjin zaravayê Soranî yani Kurdiya Soranî dest pêkiriye yek ji wan kesara. Vêca em Kurd em ên hinek din jî behsa nalî bikin ji ber ku bi rastî gelek mühim e. Nalî di wextekî wisa da jiyaye ez bi rastî tu wextê naxwazim em bêjin wek reşbînî wek em bêjin tiştên pesîmîst bernameya xwe da bihez bikir lê mixabin em hinek din jî em gereke ji bo ku em dersek jê werbigirin ku em bêjin boriya xwe bizanin di demekî wisa da em bêjin jiyaye ku halê rewşa Kurdistanê gelek xirab e. Hem em bêjin di navbera Baban û Erdelan da em bêjin nexweşî heye şer heye. Hem di navbera em bêjin mîrên Baban bi xwe da em bêjin nexweşî dubendî heye û em dirêj nakin yani demekî wiha da. Vêca li ser tevan ra jî em bêjin mîrektiyê me em bêjin hêdî jî ortaya radibin. Ev tesîrekî gelek mezin li ser şairên me li ser edîbê me dikin. û li ser tevan re vêca em bêjin piştê ku em ew radibin em bêjin mîrektî hêdî ku ji ortaya radibin vêca terîqet em bêjin tên em bêjin mesela rêveberiya welatekî de milletekî de welatî tujar nabe. Wextê ku welatiyekî bi mehat tiştê tê cêwî tişî dike. Eger li Süleymanî dibe merkeza du terîqetên em bêjin bingehînê esasî. Yek em bêjin ew e û Qadirî ku beriya Neqşîbendiyê gelek belav bûye li Kurdistanê li em bêjin rojhilata navîn herçî. Em bêjin şêxê wî em bêjin serokê wî kî ye? Şêx Me'rûfê Nûdî ye. û li Süleymaniyê rûdine. Şêx Me'rûfê Nûdî kî ye? Şêx Me'rûfê Nûdî babê Şêx Ehmed e. Şêx Ehmed kî ye? Şêx Ehmed babê Şêx Saîd e. Şêx Saîd jî babê Şêx Mehmûdê Hefîd e. Yani bapîrê babê Şêx Mehmûd e. Yani Şêx Me'rûfê Nûdî. Yani kalkê babê Şêx Mehmûd e. Yani kalkê Şêx Saîd e. Ku Şêx Saîd jî em zanin ji alî İttihat Terakkiye ve li Musilê hat şehîd kirin û em nakevin navdetayê wî. Yek ev terîqet heye ku em bêjin Süleymanî belav ve fire he û em bêjin mirîd de derwêşê wî hene. Ev milek îca milêdin em bêjin terîqeta Neqşîbendî jî şaxê detkeve ortê. Em bêjin Mewlana Xalid em îcaze tînî ew merkeza wî jî îca ew e li Süleymaniyê. Eca navbera wan her du terîqetan da jî yani mixrikiyek ciddiyekî gelek mezin çêdibe heta wisa dibe ku Şêx Me'rûfê Nûdeyî çi dike? Fetvaya kufra Mewlana Xalidê Şehrazûrî Mewlexanedê Neqşîbendî derdêxe. Yani dijîtiya nawan digehe vê radeyê. û nalî me şair nalî me damezrênerê em bêjin Rönesansa şeira Kurdî wek hemû şairên wê demê ku wê herêmê ne
gelek jivan dijital aciz be valla tertke valla dişe Şam'ı. Dişe Şam'ı le duhazi yani niyete ve kubiçe İstanbul le ev nake yani em bejin naxwazi yani vakti ku dişe Şam'ı müddetek Şam'ı dibine yani çunavici 1805 yan 5 yeke yani gora kesi ku de le kulin divale dakirine ji ev ji Şam'ı ku ev şairi binabudan kuma bahsi Salim u Kurdi havale have gele nezik bine li Şam'ı namek ji şairi heca Salim radişene ve şiir yani tabi o şiira ve şuhaya و دخوازن شعری داد بیچه کار روش چاویه یعنی روش باشه و یعنی ام به اگر کو روش انا دخوازن بیچه اگر روش باشه از وگرم سالم جی جابایدی ده برسوایدی ده دبی ولا روش خرابه yani لسروی yani dikebe nav roş biniye ki dur bere خود د استانبول İstanbul و جانا وین استانبول براسی او کسی کو لسر نالی و او کسی لسر دیوانا و لسر جیانا و لیکولی کرنه قاسه کو از زانم اگر از نخواهدم کبرنات دتایوی جیانا وین استانبول جی لسر جیانا وین استانبول جی تشتکی زیده نایزانین و وفاتا وی کیجی ساله دا بویه مغبره وی لکیه çavan hele kez henek dişti bejin li mesela bejin alaqi Hacı Kadri Kuyra falan yani ev kesin kud hivale da li kulin kirne bejin ev ne rastı yani uçağı Hacı Kadri Kuyra İstanbul'e ne biye falan yani bu kurti nali ev kal bejin bese yani işe tabi ru bazı ke daha program mırın kare ben bejin ev ke yani nali خلاص bike ما خواست کو ام بکرتی جبینه رین خوی هجاره کو هر جاره ام بحثا نالی دکتن بیشن نالی کو ده همو کشکولاندا همو کسی خودی کشکول خواستنا کو شهری ده کشکول خدا بمیسن شهری seviye بلند و هجاره بله yani او mesela keşkul yani Seyda'yı Mehmet Ali Karadağ'ı biraz o kiriye yani dure direş bahs kiriye bahsa perişanya keşkul kiriye o نحو جاكو ام وهاد دور دريش شامله ناف دتايوي وأز بيجم أم لفر أو بكن يعني لفر مثلا كشكولا جلالة أم بيجن أو بكن تمام بكن ودربازي أو ببن دربازي مثلا دستان چیروک و أوين ديني أم بيجن كو مجارك جلك أواجي مجارك تازة از باورم زيادة دوان اوان دا دوان خصوصا دا ام بیجن اوجی چینه بونه که ماسیم لباکور کردستانی اری حتما نویساندن حتما ترانسکریپت کریم لباوه کی هور کوریم لسر ام بیجن دستان دینی و بنگه هیوان کاجکوتی و اوان چنه ام بیجن زیده بکوری قاسه کو از زانم جاردن از ملی او بحلم yani ام بگیم ملکی بحلم کو belki hayamش یتونه وقت بابا کی detay خو بسر هف نات نه بر هف کرینج yani belki leb hatna نویساندن li baba ki hur kuri ser ام بگین او نبوله نات نه سکتاندن وجا از دخازم به اوه دست بکیم سیسبان بله گله کس او کسی کو ام بجیم هما پیچک به مرق وان مجارم دابن ام بجیم ناوی دستانا سیسبانه یان جنگ سیسبانه یان گلک جهاندان ام بجیم نوالا سیسبانه تی بودن هنگ جهان ام بجیم
وادی سیسابانه یان جان بجن گلی سیسابانه به نابین جورا جورا ام بجن تی بنافکرن اوه قاسه کو آگاهداری کو لسر تی دانین دبین yani çirokavi em muha bi kurtiye bikin, behez bikin, bi bînerê xwe hejara parve bikin. Dibên ku ev sîseban newalek em bêjin ew varyantê ku em bêjin Seydayê Sadık Bahattin Amîdî ku em bêjin ez ê behez bikim pişra ku varyantê ku wî ji nav xelkê ji devê melayan ji devê xelkê berhev kirine û wek folklorik em bêjin qet dest bi zimanê wan nedaye bi çawan em bêjin ji devê xelkê wegirtiye bûye avayê em bêjin weşe kitêba xwe em bêjin folklorê Kurdî ew dibêjin folklor li aliyê Amîdî em bêjin folklor bêjeke nêre yani maskûlene ew dibêjin folklorê Kurdî yani folklora Kurdî da ku weşandiye ew yani dibe ku ew e yani ev li Kafkasya'ya ciheke şerê Müslümanan em bêjin gayrî Müslümanan çêbiye û Müslüman ketine tangiyê hawara xwe ketine tangiyê ber bi meğlubiyetê veçûne û hawara xwe gihandine pêxember û pêxember jî hawara xwe gihandiye Xwedê û ja Xwedê tara Cebraîl şandiye ba Hezretê Muhammed wî jî em bêjin ji Hezretê Elî ra ew kiriye Hezretê Elî ra emir kiriye gotiye geleke filan cihê sîsebanê cihek newalek yan geliyek yan em bêjin ewek heye geleke şerê Müslüman û gayrî Müslümanan heye geleke tu biçî hawara wan ew jî diçe û ve efsane yani em bêjin em zanin yani ew çîrokên dînî ka çawan ew dibin belkî gelek ji me wextê em bêjin xurtaniya xwe da tiştê wiha em bêjin kela heyberê kela nizanim rikû kela nizam çi xwandine ew jî diçe û werhasıl bi ser ewan re dikeve bi ser gawir em bêjin gayrî Müslüm em bêjin ew dibin meğlûb dibin bûye we yani Kurtiya çîrokê bûye we ye vêca Seydayê Mehmed Elî Qaradağî ku kesekî alim e alîmê İslamî ye û mela ye ew tespîtên gelek mühim gelek giring dike di ewa xwe da em bêjin di danasîna cengê Sîsebanê da tespîtên gelek mühim dike û ev bêguman ji bo ew kesek ku bixwazin di vî warê da lêkolîn bikin ji bo wan ev tespîta Seyda gelek gelek mühim e gora qenaeta me çi dibêje dibe ku dibe wekî min çend car jî behs kiribû gelek çîrokên Kurdî ên dînî hene dema ku em awa yani awayê wan qehremanê wan ew bûyerên ew behs dikin bi dîroka İslamiyetê re muqayese dikin yani ez carek din ew bikin dibe gelek çîrokên Kurdî ên dînî hene dibe dema ku em awayê wan yani bîçima wan qehremanê wan ew bûyerên ew behs dikin bi dîroka İslamiyetê re muqayese dikin em dibînin ku şûnewarê wan behsî bûyeran di çavkan ji çavkan di çavkaniyên İslamiyetê de tune yani ev tiştê han di çavkaniyên İslamiyetê da em tiştê wiha tune dibe vêca dibe em nizanin çima wiha hatiye kirin kê kiriye çavkaniyên vê babetê çi ne wekê wan gelek pirs hene ku hewceyê bersivêne çîrok an efsaneya Sîsebanê jî yek ji wan bûyeran e dibêje dibe tekstek ew reqema ku em bêjin ew kitêbxana ku tê de qeydkirî ew navê wê reqemê de nehewce dibe ev tekst divê kitêbxaneyê da ew kitêbxana ku me got bî Saddam zam çi filan dewir daye di reqema wî heftê yek not heft e di bin vî reqemê de hatiye qeydkirin
em lür hinek ji pêşkêşê xwendevanên hêja dikin. Em ê hinek ji wê ew ê pêşkêş bikin. Em hêvîdarin ku kesên di vî warê de lêkolîn dikin, ji vê tekstê îstîfade bikin û di danejiyandin weşandinê kevirkê weşandina kevirekî din bikin li ser bingehê kuşk û staraya edeba Kurdî. û ew dike yanî ca destpêka wî em bêjin ew dike dişe. Lê cihek din de em bêjin cardin em bêjin ew heye li behsa ew ê heye behsa em bêjin van çîrokan heye em bêjin yek çîrokekî din ku em îşev behs bikin Kurdî cengnamaya Halid e yani cengnamaya Halid ku jerat bêjin ev jî yani em bêjin evekî sîsebaniye min bixwe heya niha ew nekir bû yani em bêjin navê cengnameyekî wiha min seh nekir bû û ez taze li vir divê evê de dibînim divê evê de destxetê de dibînim. Dibe ev behs efsane qehremanê wan ji kesên navdarên İslamê hatine wergirtin û di hinekan da kêm û di hinekan da jî zêde ceng û boyerên dîroka İslamê bi mübalağa kêşane navê. Yani mezin kirine wekî ji çîrokên efsaneyî û yên kevin ên bêje İslamê hatibin wergirtin. Yani ev gotin gelek mühim e. Yani ev çîrokî han yani dibe de evin dîroka ewa İslamê de tune ihtimaleke gelek mezin ku ev em bêjin ev ê hanê ev çîrokî han ji çîrok û efsaneyên kevin ên bêje İslamiyetê yani ên bêje İslamiyetê di nav Kurdan da bi formeke din bi em bêjin belkî biçimeke din yan bi neverokeke din em bêjin efsaneyê wiha hebûne eca wextê ku Kurd em bêjin dibine Müslüman êdî wan çîrok efsaneyê xwe em bêjin çi dikin dikeştine nav evê dikeştine nav em bêjin evê İslamê. Belê mamoste min bi qasê ku ez tê gihîştim xwend mîne ku çawa evê ku nû kirine nivîsandine ew kirine ku bi mezheba Şiava girêdin wî wan çîroka. Belê. Ne waye? Belê axirke tabii meseleke gelek lêkolî ew bi ser bê nekirin. Qenaetê min bixwe jî hinek tiştene li vir wextê me tune ku em Belê. nî behs kirin xelet tê fehm kirin lê em ev tespîta seyda pratîk tespîtekî mühim e. Vêca em hewcareke ku em ji evê em bêjin perçe bixwînin zimanê ew ê ez dixwazim behs bikim zimanê vê efsane yani vê cengê Sîstebanê yani kurmancı ye ne kurmanciyekî sade ye wek gotinên soranî tê de hene ji ber ku nivîskarê çîrokên wiha efsaneyên wiha wek folklorîk in nivîskarê wan ew ninin yani kişinin mirov nizane kî nivîsandiye û gelek evê wiha hene di ewa Kurdî de mesela em bêjin Zembilfiroş ew jî em bêjin ew ninin yani folklorîk ye yani Belê. bi dehan varyantê wan hene ev ewa Sîstebanê jî bi dehan varyantî wî heye heta seyda behs dike dawî de dibêje ku ji van efsaneyên Kurdî gelek tişt li ba min hene dibêje yani hem ewan varyantên Sîstebanê hem varyantên em bêjin çîrokê din ku em bêjin Kurdî ew kesê ku bixwaze em bêjin lêkolîn bike xebatekî li ser wan bike ez amade me evan çavkaniyên li ba min ew varyantên li ba min hemû pêşkêşê em bêjin berdestê wî bikim wê bikim ku em bêjin xebatekî bimeşîne. Belê em vî evê ewa seydaya ew jî ku me em bêjin 10-15 sal belê niha Sadık Bahattin Amedî min ew transkript kiribû hatibû çapkirin ez bawerim sala çapa wî jî nizanim ez 10-15 sal heye ka ez ê bilêrim kîjan salê derketiye belê 2013
Yani nasıl بله nasıl du varyantın evi hene. Du varyantın sisabani hene devirda. Bu şeyde Sadık Bahattin Ahmedi kifşikle kaç kiva girt. Yani navivan bu به ام بیجن دو قوان خد دست ندایا قیمت آوانی فولکلوریک ام بیجن او کریه پاراسیه او کسی کو ام بیجن بخاطر لکولی میکن سرسران سرشوان ev şu an ben transporte kirner ba mehne efkarım em becim teslimi var kim. از بيجم أبا ما بله. مستعبا جبو لكولينرين كل سر علويتية لسر أو كي جبو وان بيويستا از دبيجم چمكي بيشيا اف چيروك يعني بيشيا إسلاميات يا باشي جانينا نظام كوفا جريدانا از بيجم برا وانا لك بكولم. بله. بله شو از اینها به مثل اوی مشارکتن ام becin vakti mehek و ام او بكين قالك مهمة و نها ده دقيقة هي بله. نها او من يعني قناعتها من بخوا قناعتها من لكل النكل يستروان ادنى لكل اوي ما مجالمه يعني هناك قناعات بمراهنه هناك تثبيت بمراهنه وقت كرد دينك قبول كرنا Kurdan da pır diniti heye. Em becin zerdeşti, haya eziditi, hatta aleviti, hatta yarsani, hatta İslamiyeti, u Hristiyan, nizam çeç, hamu o henali Kurdistan'ı da. Vakti ku em becin mitraizmi da em nizanın vakti Kürt em becin liser ama mitraizmi bine çi avkirne yani. Ez xwe zanım yani edebiyatek afrandine li gora her dînê edebiyatekî dînî afrandine Kurdan. Ev karaktereke ew yani ji edebiyatekî dînî gelek ew yani gelek em bêjin pêşkevtî yani zanîm. Ez nizanim li ba milletê din jî tiştê wa hene lê ev xusûsiyeteke Kurdan e. Em bêjin zerdeştî mesela. Yani gatayê zerdeşt Surudun. Yani surud çiye ji bu Kurdên Bakur ez bêjin surud marşın zanî. Mixabin di nav zaman da em bêjin imha bûne, devkî jî bûne, belkî nivîskî jî hebûne. Ez xwe nizanim yani. Ew kesê ku di van xusûsa da fireh malûmatiyan hene em bêjin dikarin ew bikîn lê qasê ku ez zanim bi devkî hatine û hem surudin hem rêzbendin. Yani rêzbendin jî zanî. û em bêjin wextê ku Kurd zerdeştî bûne edebiyatekî bîawaya afirandine. û piştre em lê dinirin em bêjin yarsanî. Me carek behs kir yani di dewra yekem a edebiyata yarsanî da em bêjin ji salê hezarê dest pêdikiye hezar sêsî dêtî edebiyata yarsanî tinê li ser esasî dînî ye. Yani şeirek ku hatine gotin li ser piştra em bêjin sed sala sêzde çardehan da rafor têkirin em bêjin li ser mijarê din jî hêdiye dikin lê gelek sed sal tinê em bêjin edebiyateke dînî hebiye afiran bene bêguman em tinê wek serbest behsa wan dikin yani em nikarim kemre nav kuraya wan lê gelek mühim. ev tişta di nav ê elena da ya jî ê greka da hema bêje hemî xudayê wan ku êwan xudayê wan zafin ê hemiya destanek wî çîrokek wî wisa olî heye. Belê. Belê. Em bêjin mesela ew ê yarsanî hani Baba Serhengê Dawuddanî em bêjin mesela û pîr şalyar şaxweşin em bêjin babana û sê cafî ev ê dînî tenê dînî nivîsandine zanî û em bêjin sed sala 11, 12, 13 yani ev gelek tiştekî hêje gelek tiştekî bakêşe. Em bêjin êzdiyan qewlê êzdiyan hene. Belê. Yani biz salan em bêjin wek ibadet yani. Qewlê êziyan ibadettir. Biz salan em bêjin devkî ji devan derbas bî heta niha hatiye anha êdî em bêjin erê derbazê nivîsandinê bûye ji mirinê hat nexlaskirin mesela em bêjin êzîtî. Êje em bêjin
piştiku Aleviti mesela. Ne Aleviti nizan yani bir sazı dedin ev dibejin Kurdici yani ev hatne berakirine de vak ibadet eki yani zani vak ibadet ev dini yani motif ev dinle. Piştik buna Müslümancı em bejin وقت ku seyda em bejin ev tespita kireyim tine bi kahraman u bi boyarın diruka İslami ev nekin yani. En ev xoy kevin yani bejin ev efsane xoy kevin keşana nav çet keşana nav ev em bejin ev ku em bejin gura ev İslamiyet em bejin kahraman ve anzam çivan. Yani hususiyet ki Kurdan ev biya. Adın hususiyet kedin ez hazım livra bikim. Kürt qasik ku ez zanım eğer ku ez şaş bim ez özür xwaj bînerê hecat xazim Kurd nebûne potperest. Qasik ku ez zanım nebûne potperest. Yani em bêjin mitraizm potperestînê zerdeştî potperestînê mani و حتی عبادت وسا هنه ام بجن اسلامیت هیچ زردشتیان ممکنه yani mesela می روزی تشتی وسا ام بجن زردشتی ده hep yani edip به آوای ایرو کد اسلامیت داد تکلی نبی آوای بیا لتشتی وای بونه ام بجن لکرد قاسی کو از zanım yani nebune potperest eğer bebinci belki vek ferdiye bubin vek millet vek kom vek ev qasi ku az zanım nebune potperest Veja ez avasi sabane yani gene bakış az bu zaman az yek evi ku vakti mehbin em bukinin ben bakış mesela zaman em bejin az hazım bir binere hejara hani zamanı bir parve bikim mesela em despeki o bikin eşya be pav padar hayvanat u hem candar hem meşu lev muru mar da'ba u dırında u baldar İslam cu u kuffar u lfikriyan nake çicar vaadet ve daya karar. Yani bu avayet ebedin devam tüketişi gutinin ev heneti da. Gutinin sorani cihane ama avaya davi em bukhunin dibe ke Cebrail tayyar ev haberi kirdi izhar. Bibini ko soraniye yani. Kirt izhar فرموی رسول مختار ای کل اصحاب و یار وحی ناردی جبار قد نمینی یک دیار بشنه دره لنوشار bu استقبال کفار لشکری کی بشمار لبو سرمان هات بخار خدا معین به یارکار خلاص نکه یک دیار sahaban ku biz akhbar bexwe kewte şirin kar. Yani em dibînin kazmanı em bêjin ne soraniye ne kurmancı lê em bêjin giranî soraniye giraniya kurmancı zanî. Giraniya em nizanin yani ji kurmancıya jî mirov nikar derexi ku kîjî ew ye yani ji kişî devûk ye. Yani henek bejin evi henek kumru bejin tahmin kekul evine yani devuka kariye yani bejin behdi naji henek işte hene velhasıl mru nikar biha kanaataki ku kişi devuk evi kurmacı hat yani bisadın evce efsane kime dinci hebu ma şu tani bahsana büyükür bu bejin cengname yani cengname Halid o jigul lehemberi yeki navi raz el khul yani keseki navi yani evet çirukin raz el khul am bejin cardan avtke şartekerin ecadın naveki yönetici dibe feth qal'atul leymun yani fetha kelha leymuni yani az xanızanım yani mesela ki و tiştekî ew e tiştekî em bêjin hêjayek û em bêjin kesek ku divî warê da ew bikin lêkolîn bikin dikarin ji van ev jî yani zimanê wî jî cardan aynê wek ew ye wek ev diniye belkî lê nêriya miştera şandibû ev jî yani xwerî kurmancînê û
گوتنین اوی سورانی جی تیده هنه والحاصل اوا ایشاف ام اشتماكو او جی هنه بيجن برنامه دين جی هنه ام بيجن ام برنامه خو ایشاف الفرقتين برنامه به امی هنک تشتیم بالکش جی مموزینه و اشکی واجن تاکی مموزینه دست خط آدم بدید 1705 دنیا دهات yani بیساندن لبر بیشتر لبر دست خط سیدای احمد خانی بخواهد yani بیساندن gele tişeki mühime yani bu diyoruk edebiyata kurduğu tişeki gele kejaya yani em bejin memuzine rast kesi kunivisan diyeci جخويوية ما بقرن 1705 dünyada bu em ve haberi jibdin gerek sisteme diye hene hemidarım binerin heyecanımın aciz ne ben em vantıştan behemra par bikin o pazar ucaraki o işev az bejim emil bir sakinin o gerek spaz bu binerin heyecanı çarpıl medyayı gerek spaz bu kesim ber perde de em bejim piş perde de ku em bejin alikari tekniki dinme o kek spaz bu kek mizacı و ام ایشب بیاوه برنامه خواه بقدرین و گل سپاس کیم شب بله بامسته گل سپاس بو جناب تاجی ام هیوی دکن برنامه بد بینرمه بدله کی خوش و به هسته کی کو بخوازن تشتین دیروکی هم ببن وسا بشتار بن و بکریوان جی به البت مالاتا آوا حتی دو هفته دن بمینت خیر و خوشیه دا بله بینرن چرپل مدیا امیرو جهاتن داویا برنامه خواه برز زیاوجی گلکی باسا گلک تشتین دیروکی کر که جبو ما گرنگه جبو دیروکم ویجا کردی گرنگه جبو ناسینا شارزای ما شاعری ما هلبسوان ما دیروکوان ما جبو ناسینا وان گلکی گرنگن هیوید کم ما تشتكي يا تشتكي باجي قرتبه ومالا وعفا ومالا حوالي ما كل بيش پرده وكي بريز زياوجي گور كل بيش پرده يا جامد بيجن لبيش شاشه حتى نهاب مرانه مجارك دين سپاسي وانا جيتكن و سپاسي واجيتكن بهيفيا هفديتنه بخاطري واج ايوارا من خوش